Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD Mezlûm Ebdî ragihand ku ew desthilata veguhêza Sûriyê di derbarê mîkanîzma tevlîbûna HSDê di nava wezaretên berevanî û wezareta navxwe ya Sûriyê de gehiştine rêkeftineke destpêkî. Herwiha amaje bi wê çendê jî daye ku niha di navbera her du aliyan de Wan û Şamê danûstan berdewam in. Mezlûm Ebdî û Ehmed Şer'e di dehî Adarê de rêkeftinek îmze kiribûn ku çend bend di nav de hebûn. Di serî de jî yekxistina saziyên sivîl û serbazî yên Rêveberiya Xweser di nava saziyên niştîmanî de û heta dawiya salê biryara wan bûye. Lê belê ji ber nakokiyên di nerînan de bicîkirina rêkeftinê paşketin çêbû. الجديد في مباحثاتنا الأخيرة في دمشق هو إصرار المشترك والإرادة القوية في Tişta nû di gotûbêjên me de li Dimişqê rijdbûna hevbeş û îradeyeke bihêz e di lezkirin di cîbicîkirina xalên rêkeftina dehê Adarê de. Xala giring ev e ku em gihîştine rêkeftineke destpêkê bo mekanîzma têkelkirina hêzên Hesedê û hêzên asayîşa navxwe di nava pêkhateya Wezareta Berevaniyê û Wezareta Navxwe de. Hesedê dê pêkhateya xwe rêk bixe bi awayekî ku li gel pêkhateya Wezareta Berevaniyê ya Sûriyê guncav be û binavkirin dê li gor vê sîstemê be ku li Wezareta Berevaniyê heye. Serkeftina wan gotûbêjan peywendî bi rola alîkara Tirkiyê ve heye. Em hêvî dikin ku Tirkiye roleke pozîtîf di van gotûbêjan de bibîne. Em daxwaza nenavendî, sîstema nenavendî li Sûriyê dikin. Lê ev yek heta niha nehatiye qebûlkirin û em li ser rêk nekeftine. Em di wê baweriyê de ne ku dosyeya petrolê û çavkaniyên din ên li bakurê rojhilat milkê hemû Sûriyê ye. Pêwîst e dahata wan bi awayekî dadperwerane bi ser tevahiya parêzgehên Sûriyê de bê dabeşkirin.